Belê, gelek. Gelek spas. Bi rastî di her bernameyê de ez dixwazim we pîroz bikim. Ez gelekî spasiya we dikim. Gelek sax bin. Belê Şehrîban, çend faks hatine. Heta tu wer rûn ez we faksana bixwînim. Ji Swêdê ji bajarê Trelleborî ji te û kek Şêrgo re gelek silav hene û spasiya we jî dikim ji bona gotinê we xweşik ji bona programê. Husên, Vacîbe, Dervîş û Esmehan, Neslîhan, Huseyîn û Hêvî. Belê em jî. Dibêjin em gelek kêfxweş in ku me îro Ez dixwazim silavê xwe rêkim ji wan re. Nasê te ne? Belê merivê me ne. Ez gelekî spasiya faksa we jî dikim. Ez çavê we hemiya maç dikim. Gelek gelek spas ji bo ku hûn beşdar dibin. Belê, her wisa jî spas dikim ji bona gotinê wey xweş ez naxwazim gelekî dirêj bikim lê ji Almanya Gelsenkirchen Subhî Hîkmet, Silêman, Davûd, Bedrî, Fadil, Erol û Firat bawerim silava dikin û gelek silavê wan hene. Ji te stranekê dixwazin. Belê, Zalim Hefta Diyarbekir Diyarbekir dixwazin. Belê. Gelek daxwazî hene dilê min çap kin. Ewek tirkî jî hatiye kurdî Gulîhan stranê gelekî dixwazin Almanya Serdar Rahîme Medenî Yağmur Alî Ahmet Diyar bawerim Şiyare wek Şiyar Sînan û Kadîr em gelekî spasiya we jî dikin ji bona faksa we. Belê, spas dikim ji bona telefonê. Ha strana Helîmê jî dixwazim. Belê. Ji te strana Helîmê dixwazim lê ne gotinê. Niha em berî tu dest pê bikî Gulê em hinekî ji bo we faksa jî ji bo stranên ku hatine xwestin ez bawer dikim û ê telefonê jî beşdar bûn çend stran hatine xwestin. Em gelekî gelekî Spasiya xwe em ji we re dişînin û em silav û hurmetê xwe ji hemû miletê xwe re dişînin. Lê mixabin em me bernameyekî hazir kiriye. Belê em hemû mamosteyê me yê ku li vê derê hazir in. Dervî wê bernameyê me xebat nekiriye li ber cem hevdu. Ji ber wê yekê jî em lêborîna xwe dixwazin. Bi xêr careke dî. Belê carna tiştê wisa çêdibe temaşevan tiştekî dixwazin û mirov tiştekî din amade kirî. Çê nabe mirov derkeve derî wî jî. Haziriya ku wisa gava nebe mirov di teredutê de dimîne. Ecem mirov dê ji mamosta pir baştir dizane vê yekê. Dîsa jî em spas dikin ji bona faksê wey xweşik û delal gelek spas. Çiqas destê me bê em ê daxwaziyê wan bînin şûnê lê car û bar jî gelekî em dikevin tengasiyê. Belê rast e. Me li ser em li ser naveroka kasetê jî sekinîn. Te got ev cudabûnek pir mezin ew ê di nava hunerê min de çê ku hunerê min î wek kasetê de kevn û berhemê te yê kevn û yê nuh de. Tu di wê baweriyê de yî. Ez belê. Belê kerem ke. Mamosta jî hinekî behs kir ku ez tiştekî wisa dixwazim çê bikim ku xelkê xerîb jî guhdarî bike. Belê. Bes ez tevlî hemû axiftinê mamosta dibin her wisa. Lê kasetê min ê dînê bi rastî hemû di warê ticarî de bûn. Yanî ticarî bûn. Ji ber wê kê gelek baş nedatine çêkirin. Belkî musîqa we bi notayê bû an jî yanî bi zanistî lê dihate lêdixistin. Lê yanî hemê tiştê yanî di dawiyê de ticarî bû. Lê vê ev kaset bawer bike daxwaziya min ê herî mezin tê de huner hebê. Bê guhdarîkirin ne tenê ji aliyê miletê me yê Kurd, her wisa Ewropî jî guhdarî bikin, her wisa hemî kes yanî rajên ew sêdî guhdarî bikin. Yanî mexsetek wisa heye dilê me de. Bi wî hawî me gote guhertineka mezin e tê de. Û stilê derveyî stilê min jî hinek stran hene. Me ew jî bi Bi alîkariya mamostayê hêja Dilşad me ew jî em dixebitin li ser niha ew jî hûn ê guhdarî bikin pêşerojê de. Stîla te yanî tu çawa stîlek taze xerbî yê ev stîla? Em karin bêjin hinek tê de heye belê. Şerîvan telefonek heye em ê paşê li ser rawestin ev mesela ticaret û un kapanî piçekî em ê li ser rawestin ji ber ku li Tirkiyê kultura heyî kultura bi cî bûyî di nava hunermenda de Taybet jî hinek Kurd jî hene dibin alet ji vî tiştî re. Ew îdeolojiya un kampanî divê wer şikandin. Di taybet di li cem e. Tirk ji xwe çi dikin? Tirk ji xwe çi dikin bira ew bikin. Telefonek ji Wêran Şerê ji Kurdistan. dibû. Eh. Wey wey wey. Bibûrin. Me got ji Kurdistanê got telefon heye ez jî bi heycaneke mezin vê gavê telefonek bawer im ji Almanya heye. Ne wisa? Belê. Alo? Alo. Alo şev baş. Şev baş, êvar baş. Xweşka Gulîstan û çawa na? Baş in, hûn sax bin, hûn jî baş in hêvîdar im. Elhemdulillah me başiya wext xwêr dixwazin. Belê. Gelek silavê min li xebatkarê Medya TV hene. Xweşka Şêrîvana Kurdî û Baxçê Gula, Baxçê Gula keyfa me ji Baxçê Gula re tê xweş a programa Baxçê Gula zaf xweş a û a ji Almanya digerihim. Hûn ji ku derê digerin Almanya? Ji Almanya Sabrûkan. Saarbrücken. A. Belê. Û got misada we hebe ya te jî û xweşka Şêrîvan jî straneke kin misada we hebe ez ê ji we re bêjim. Hema bira kin be ji ber ku di dorê de ji Kurdistanê telefonek heye. Belê ez ê kin bêjim. Fermo. A. Ez ê li ser me miletê Kurd nezaniya me bêjim, feqîriya aqil bêjim. Em feqîrê êqil in. A. Misada heye ne wisa? Fermo. Erbeqana û Erbeqana û Kurda digoy bi ujdana Kurda digoy bi ujdana û zilamekî misilmana Sofiya rihê xwe diberdana û mela şaşkê xwe hildana Direqisîn li ber erbana Sond dixwarin bi Qur'ana Digo ego rayê nediyê li wê dinyayê bê îmana Digo ego rayê nediyê li wê dinyayê bê îmana Sofî hemû li civana Erbeqand ba kira wana Digo me partî daniya ji bona heqê Sana win meyzênîn li nezana win meyzênîn li nezana Gelek Wextê spas. bû baş baqana xeber da. Gelek spas dikim. Her bijîn. Gelek spas. Ew jî ew bû çi dibêjin kevir avêtin ji hinek kesa de ku kurda dixapînin bi riya dîn. Bi rastî jî ev gelekî wek ew jî ticaretekî dikin li ser gelê kurd. Taybet ev ya li Kurdistan û li Almanya pir pêş de yê. Welley bi navê dîn Kurda dixapînin, şövenin jî Tirk ji aliyê aliyê Tirka de gelek şövenîst in jî. Belê. Me mesela ew ê, mesela Unkapanê. Ez Unkapanê de hindik nemam. Me em karin bêjin. Ji ku? Em dest bi axaftinê dikin telefon tê. Ne ji Kurdistanê yî ne wisa. Alo. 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 Alo êvar baş. Êvar baş. Hûn ji hûn cîranê me ne. Çawa hûn baş in? Baş in spas dikim. Tu ji Brukselê telefon. Em Brukselê em Enwersê. Belê. Ser çawa hûn baş in? Hûn hema hûn baş bin em baş in. Sax bin spas dikim. Xwişka Gulîstan hûn baş in? Şerîban li cem min e ez baş im. Gelek silavê min li te hene pêşî û li xwişka Şerîban jî hene. Gelek spas. Hûn çawa ne hûn baş in? Wala zaf kêfa me ji bexçeyê Gula re tê. Sax bin. Spas dikim. Notê jinê Kurd ji bo min pir pir pêwîst e. Zane. Gava jinê Kurd ji baxçeyê gulan hez bikin wê gavê ti gotina me dî tune yî. Wala zaf zaf kêfa me ji te re tê. Sax bi spas dikim. Ez naw heya ez silav na bişînim. Silav na kerem ke fermo. Tu ji ku derê ji Kurdistanê ji ku derê? Silavê min li we tev de hene. Li Serok Apo. Û gerîlayê serê çiyê hene, ê heps û zîndana û û pişta têm çavê te maç dikim û û em dixwazin ez tiştekî ji te pirsim ji te û xwişka Şêrîvan. Kerem kin. Belê. Em lêviya kasêta Şêrîvan. Kasêt Şêrîvanê got nêzîk de kasêta wê derdikeve. Înşallah. Belê. Em spas dikin ji bona beşdarbûna te. Ez jî spas dikim. Gelek spas. Wextê we teng bûye ez dixwazim wextê we negirim. Rast e. Ji saetê dineri dizanin ne wisa? Belê. Silavên cakî li we hemû hene. Belê. Spas dikim. Gelek spas. Xêr biçi cana min. Em jî çavê te maç dikin. Telefonek din amadeyî bawerim. Alo? Alo. Alo. Xwişka Gulîstan. Tu ji ku telefon diki? Ez ji Almanya digerim.